Duvarı komple yapmış, evin içine almış burayı. Biz yıkadık burayı. Seyit abini gördük. Burayı keselim ya. Hepsini keselim. Ben burayı keselim. Tabii güzel kamera. Bir de bandaj yapar. Bandaj. Orada bandaj. Çikine mi acaba? Peki duru beri e, sel rabu û neçûn belediye wej belediye ra tişkî ne? Belediye ra go. Belediye herhangi bir tişki evnek. Çi tı tı müdahale ne yani? Belediye sıfır yani. Sıfır. Ya falazun falazun nine yani sıfır yani. Tek asik ne devlet ne belediye. Tek asik müdahale ne yani. Merif de der az ner mali bu mal xasti bu mesabiyim ne hoşiye. Az hatime sabiyim tamamiyet te qır bibin yani. Çar عند هندر ani ne qır bibin. Millet ne ma sabiyet te da biçuna. Ana tedbini yani belediye kısmı müdahale ne kiriye yani. Belediye sıfır. Belediye te ne yani. Ew ya hocam zanî bir çikirine. Ev ya pênc rû berê jûrê av li sê mala qelebî belediye hatiye pêşiya vê avê vekiriye vê boriya avê wextê de naçe. Belê. Pêşiya wê vekirine berê wê dane mehellê. Û çûne bezeliyan. Zanî. Yani sebeb ku ew der teqandine, ew der teqandine ku av dibir de neda. Zanî. Wallahi kim jî bazı seviye ku negiştayê ki pênc heqîzin bir de fetisiye. Pênc heqîzin. Orada hem belediye reştire davacı. Konuşka konuşka. Acele davacı. Vallahi davacı. Yani pênc heq insan bir de fetise konuşka. Zani. Tu bini tu pê mêj min ra nemaye ku van kevra lê ketine û eştera vê pêj min ra nemaye sevî bertem xestê ji min got na zani. Tişkî ne? Yani yani evano qır qır jî bibin, qır jî bibin umura belediye ne yani. Şimdi başımıza bir afet geldi. Her şey ortada aslında söyleyecek pek fazla bir şey yok. Sözün bittiği yer dedikleri bu olsa gerek. Yani yetkililerden e, biz Silvan vatandaşlarına sadece benim evim değil. Bir sürü ev belki de en az hasar gören bir ev benim evimdir. Yetkililerden bize e, bu konuda yardımcı olmalarını istiyoruz yani. Biz belediyeden çok şikayetçiyiz. Belediye bize bakmıyor. Yolumuz çok kötü. E, nefesler yok ya abi. E, herkesin ev basmış, su basmış. Şimdi su içinde evin su, içinde su var yani. Doludur hep. Yani 20 tane şimdi hepsi şey olmuş. Su altına almış abi. Belediye hiç gelmemiş. Belediye telefon açtık, belediye gelmedi. Hiç bakmıyor belediye. Belediye şikayetçiyiz biz abi.